Welat temaşevanê jî. Salih Muslim. Bavê şehîdekî ye, kesekî zana ye, têgihîştî ye, niştiman perwer e. Yanî em xelkê bajarekî ne, xelkê Kobanê ne. Di roja konferansa Yekîtiya Kurdan de li Rojavayê Kurdistanê li Qamişlo, peyamnêra Rûdawê Solîn Mihemed Emîn bi uslûbekî nazik nêzîkî wî dibe, dixwaze nerîna wî li ser konferansê bistîne. Lê mixabin Salih Muslim dibêje ez bi Rûdawê re neaxivim. Vê axaftina wî li ser sosyal medya yanî zêde xweş nehate dîtin bi rastî gelekî hate rexnekirin. Min bi xwe eger hûn ji min bipirsin min ev helwesta wî layiqî wî nedît yanî. Salih Muslim kesekî girîng e li Rojavayê Kurdistanê nedibû ewha bersiva peyamnêra Rûdawê Solîn Mihemed bide. Ez bi Rûdawê re naxivim. Di rojeke wiha dîrokî de ku Kurd hemû nakokiyên xwe didin aliyekî û bi yekîtiyê kêfxweş in, Salih Muslim ku kesayetiyeke siyasî li Rojavayê Kurdistanê ye li pêşiya çavên her kesî helwesteke wiha distîne û rojnamevaneke Kurd weke Solîn dişkîne mixabin. Vê jî ji we re bêjim, Rûdawê heta niha yek tiştekî nexweş ji bo bavê welat Salih Muslim negotiye bi rastî. Ne tenê ji bo wî, ji bo kesekî me tiştekî nexweş negotiye. Ji ber ku em karê xwe bi awayekî profesyonel dikin, yanî meseleyên şexsî hîç nadin pêş û meseleyan jî tu caran şexsî wernagirin. Ji ber ku gelekî di sosyal medya de belav bû ew helwesta bavê welat Salih Muslim, min xwest hûn jî bibînin li vê derê. Li vê derê birêz Salih Muslim e nizanim heger wê derfetê bide yan na. Birêz Salih Muslim tu çawa yî tu baş î? Tu dikarê kerem bikî? Erê. Okey, qebûl nekir. Belê.